bi sedan ji malbatên Kurd yên Efrîna Rojavayê Kurdistanê yên ku ji deverên derbederiyê vegeriyana Efrînê li benda bijandina vegera gund û malên xwe ne. Li gor jêderek taybet ji Efrînê ji Arkerê ragihand. Bi sedan ji malbatên Kurd yên Efrîna Rojavayê Kurdistanê yên ku ji deverên derbederiyê vegeriyana Efrînê li benda bijandina vegera gund û malên xwe ne. Li gor jêderek taybet ji Efrînê ji Arkerê ragihand ku bi sedan malbatên Kurd li hêviya bijandinê ji grûpên çekdar û berpirsên Turkan e da ku karibin careka din vegerin gund û warên xwe û ji ber wê yekê neçar dibin li cem kesûkarên xwe li navenda bajarê Efrînê yan gundên derdora gundên xwe bimînin. Jêderê hiroha da zanîn ku dema ew malbatên ku neçar bûne li navenda bajêr bimînin berê xwe didin aliyên berpirs da ku bijandina vegera gundê xwe bînin. Grûpên çekdar û berpirsên Tirkiyê bihaneyên cuda cuda ji wan re derdixînin wek hîn gund nehatiye paqijkirin yan gund wek xaleka leşkerî hatiye ragihandin û hin bihaneyîn din û ji çend heyvan de ew li cem kesûkarên xwe ne. Derbarê derketina malbatên Ereb ji Efrînê jêderê te kes kir ku gotegotek heye. Dibêje ku malbatên Ereb yên li şûna Kurdan de hatin bicihkirin di 15 meha sala 2018 de wê derkevin. Lê di heman demê de li gor axaftina jêderê ku ji destpêka derbasbûna Tirkiye û grûpên çekdar gelek gotegotên wisa derketine û ta niha neketina warê cîbicîkirinê de. Lê hejmarek ji malbatên Ereb ji ber rewş û sedemên cuda vegeriyan gundê xwe li Idlibê û hin ji wan vegeriyana Ghûta. Bi hezaran ji malbatên Efrînê ji ber şer û pevçûnan reviyan derveyê herêmê û tevî beşek ji wan vegeriyana Efrînê lê ta niha hejmarek mezin ji malbatên Kurd li hêviya vegera gundên xwe ne.